Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine ji xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Qamişlo ye, rojnamevan Emîna Hisên ji Îspanya mêvana me be. Dema te xweş be mamoste Emîna tu bi xêr hatiye bernameya me. Emîna tu dengê me dike? Belê, deng qut bû cem mamoste Emîna navberek. Deng baş e niha? Belê. Dengê me dike mamoste? Erê, êvar baş. Êvar baş. Menê navberek bi sendana lê anha deng baş e. Tu bi xêr hatiye bernameya me. Gelek spas, gelek spas bo wê derfetê spas. Ev e 16 sal hûn ji Sûrî koçber bûne ji bajarê xwe Qamişlo. Ez dixwazim tu behsa jiyana xwe bike dema tu li Qamişlo bû. Tu hinekî behsa xwe bike. Ez li Qamişlo gundê Mehmeqeya ji dayik bûm di sala 1988 de. Min dixwend ez jêhatî bûm gelekî di medreseyê de. Tim puanêm yanî deh ji deha min distand yanî armanca min ew bû ez xwendina xwe berdewam bikim. Lê ez wek bi hezaran Kurdê ku li Rojavayê Kurdistanê bê nasnama Sûrî bûn, piştî bekalorya min nikarîbû yanî ez zanîngehê bixwînim. Min dixwest yan min nedixwest ez li malê rûnim karekî nekim yan jî tenê bibim yanî jinekî ku li malê dirûnê min xwest ez xwendin li pêşiyan bû yanî armanca min xwendin bû ji bo vê yekê jî min berê xwe da koçberiyê. Belê çi di bala te de bû dema tu li Sûrî bû tu bixwîne? Wextê ez li Sûrî bûm dasî min dixwest hendest komputer bixwînim ji ber ku bekalorya ez ilmî bûm. Lê wek min got yanî me ev ê kesê ku mektûm li qeyd bûn wek me yanî ne ji heqê me bû em herin zanîngehê berdewam bikin. Ji bo vê yekê jî yanî min xwest ez derkevim ji welat ji bo xwendina xwe berdewam bikim. Baş e, ji ber xwendinê te berê xwe da koçberiyê lê ji ber çi Îspanya nav hemû welatan? Îspanya nêzîk yanî wek dibêjin cewê wê nêzîkî me ye ne serma wilo zêde lê tune serma zêde hez nakim wek bajarê dîn Ewropa ku gelek Kurd lê hene wek Elmanya wek niha yanî malbata min li wir in ez diçim tim wir serma ke ecêb e û zimanê Îspanî jî nêzîk yanî pir zehmetiyê wê tune ji bo wilo yanî ew bajar Yanî ji min re sehiltir bû jî ez bikim wir ji ber got wê wê zemanê wextê ez çûm 2006 de wextê ez derketim ji Qamişlo pir zehmet bû rê goyek bigihê Ewropa û xastan ji min re yanî ez bê nasnama bûm. Belê Emîna tu ji welat derket tu tenê bû yan tu malbatî û hûn derketin? Na ez tenê bûm, malbata min tev li Qamişlo man lê piştî ku şer dest pê kir 2013 de berê xwe dan Bakurê Kurdistanê. Çend sala li wir man û piştre yanî ew jî derketin Ewropa li Elmanya. Lê ez tenê çûm bi rastî pir zehmet bû ji ber ku yanî emrekî biçûk de çûm û tu zanî yanî zehmetiyê xerîbî ye. Belê dixwazim vê pirsê bikim tu wek keç penaber koçber te berê xwe da welatek xerîb. Çi astengî destpêkê hatin pêşiya te? Tu çawa hînî wê civakê bû? Bi rastî yanî yek pêşî xwe xerîb dibîne yanî wek dibêjin Îspanya erê belkî wek dibêjin fîzîkê wa dişibihê me esmer in por reş in ne wek Elmana yanî em xwe cuda dibînin bi rastî wek dibêjin di civaka Elmanî de lê li Îspanya dişibihin hev kes nabêje te belkî tu penaber yan tu ji welatekî dî. Ev jî hişt ku hêdî yanî yek bêhtir nêzîkî wa bibe û civaka Îspanî yan ya Katalanî jî pir vekiriye civakekî wek ya yan wek ya welatên Şerqil Ewsat yanî hêj hevaltiyê dikin gelekî gelekî vekiriye zû xelkê qebûl dikin gelek îctîmaî ne yanî têkiliya wa bi xelkên koçber ji welatên din re gotên gelek hene û gelek derfetan didin wa yanî ti astengên zêde li pêşiya wa çênakin. Zehmetiyê ku em dîtin ew ya ziman bû pêşî bi rastî. Te berê xwe em ê bên li ser xwendina te te çawa dest bi xwendinê kir. Daxwaza te li Sûriyê got xwendina endezyarî bixwîne lê te berê xwe da li Îspanya rojnamevanî ji ber çi? Bi rastî dihaz yanî li Îspanya wextê ez giham te dît li vir ji ber ku nasname tune bû şehada bekalorya nedan me ez mecbûr bûm li wir ez dîsa wek bekalorya bixwînim. Min li wir piştî ku min xwend bi rastî şerê Sûrî dest pê kiribû di 2013 de min dest bi rojnamevanî xwendinê kir di zanîngeha Barcelona de. Min dît yanî piraniya nûçegihanên ku di medya Îspanî de nûçe belav dikin li Tirkiyê diman. Gelek cara jî li ser Rojava tiştine ku li gorî berjewendiyên Tirkiyê bin dihatin weşandin nûçene ku ne rast bûn tiştin li vir çêdibûn ne derketin. Behsa va guhertinê ku Rojava çêdibûn nedikirin. Ji bo min xwest Yanî ez rojnamevaniyê bixwînim, ez karîbim rojekî behsa va guhertina bikim di civaka Îspanî de. Baş e. Em ê bên li ser naveroka mijara nameya te, naverok û mijara nameya te ya master. Ew li ser çi bû giringiya vê lêkolînê li welatê Îspanya? Rîsala Magister ser tevgera jinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû, bi taybet jî jina Kurd. Yanî ew guhertinên radîkal ku li vir çêbûn di aliyê civakê de, xasan dewra jinê di civakê de, min ser wa guhertina min nivîsand. Yanî min di çar beşa de jin ku cihê xwe herî girîng digirê. Beşê leşkerî de ser YPJ'ê em axivîn, beşê civakî de ser Kongra Star bû, di beşê aborî de wek dibêjin iqtîsad li mer a heye û di beşê siyasî de yanî di va her çand beşan de jin wek bûye wek di rêza pêşî de ye yanî di rêza yekemîn de ye. Min ser wa her çar beşan nivîsand û her çar beş çawa bi hev re hiştin ku jina Kurd yan jî jin ji netewên din li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigihê vê asta ku niha tê de ye. Belê nama te pir baş bû lê nerîna wana li ser çi bû? Ser vê namaya te. Nama te ya master. Rastî Nepirsîn ji ber çi te ev mijar hilbijart çawa gotin ji te re? Masterê min ser têkiliyên navdewletî bû emn û tenmiyê bû yanî wextê min ji war got ez dixwazim ser tevgera jinê binivîsim. Yanî ji min gotin hinekî mijar dûrî dûrî masterê te ye lê bi îtîbar tu jinekî kurdî û tu ji wir î yanî têkiliyê te bêhtir hene bi xelkê re li wir û derfet heye tu karî bê herê wir li ser erdê wek dibêjin behsa xwe berdewam bikê yan jî bi dawî bikê qebûl kirin bi rastî yanî di cama de gelekî puanekî baş anî min 9.5 ji deha dan min yanî ya herî bilind bû heta belav jî kirin. Ez niha wek dibêjin tercimînim erebî jî ez dixwazim li vir bidim yanî zanîngeha Rojava li cem wa war jî hazir be ji ber ku beşê akademî ê jineolojî ew jî mir alîkar bûn. Ji bo wilo yanî nêrînekî gelekî baş ser wê namê hat ji ber ku gotim yanî jinekî kurd ji wir tê bêhtir zanî be li ser civaka wir binivîsê tu bêhtir nêzîkî ji me. Baş e. Çi di bala te de heye hîn û lêkolînan çêkin? Tu dixwaze tu li ser çi çêke? Bi rastî wek meşrûna hene di serê min de li vir ez çêkim bi taybet ji bo hevjinên şehîdê Şoreşa Rojava yan jî ji bo zarokê şehîda ez li ser wan ha kar dikim bi saziya malbatê şehîdan li vir li bajarê Qamişlo civînê me hene baroja wekî dî jî yanî Pêşerojê de belkî sala werê dest bi name diktora bikim ew jî li ser dora jinê di herêmên şer de di herêmê menatiq nîzaa el museleh de bi taybet jî li ser li ser dora jina Kurd yanî civakê de binivîsim. Baş e. Berê ku em behsa xelata te bikin lê em ê herin navberekê kurt em ê vegerin. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvana xeleka me rojnamevan Emîna Husên ji Îspanya me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye mamoste Emîna. Gelek spas mamoste spas. Em ê bên behsa xelata we ya dawî bikin, ev çi xelat e û tu çawa hat hilbijartin? Tu behs bike. Ew xelat di meha 12 2021 de belav bû berî wê bi di îna ji mir gotin ez jî bi rastî hayim jê tune bû lê berî wê bi şeş sala dest pê kiribû ev xelat didan didin kesekî ku gelekî tesîra we heye di mujtemeyê Katalanî de xastin di aliyê karê jinê de yan jî karê yanî gotkarekî bike li ser mafê gelên bindest û gelê Kurd jî tevî yek ji wa gelan e. Yanî ew li ser karê jinê gelekî li wir dinivîsim û wek dibêjin çi çalakiyê çêdibin jî yan konferensê ku çêdibin li ser Kurda bê ez beşdar dibim diaxivim tê de. Ji bo wê jî me hilbijartin ji bo vê nama Enîma 2021 dan me li ser karê ku ez dikim wek dibêjin parastina mafê jinê, mafê jina Kurd û siyadet yanî siyadeta miletê Kurd yanî dîfa an hiqûq şab Kurdî yanî ser va her du mijaran me hilbijartin. Belê ev xelat ji aliyê kî? Aliyê hikûmetê yan aliyên rêxistinên li Îspanyan in? Çawa ye? Ev xelat ji aliyê Wezareta Derve ya Hikûmeta Katalanî ye û ji aliyê saziyekî mafê mirovan li bajarê Mollerussa nêzîkî Barcelonayê ew jî ji ba her du yanî wek dibêjin ew rêxistina mirovî yanî ew Dema madî didê şahiyê û ew çêdikê xelatê bi xwe jî û hikûmeta Katalanî jî wezareta derve ew xelatê teslîm dikin kesê ku hatiye hilbijartin tê de. Baş e ew pîroz be. Gelek spas spas. Tu yekemîn gelo tu yekemîn jina Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye ku ev bawername Bawernama master wergirtiye li zanîngehek Ispanî. Bi rastî jin erê ez ya yekemîn im yanî ez nas dikim hin ka zanîngeh xelas kirine li wir yan jî hîn niha dixwînin kesên ku bûne penaber niha piştî ku şer dest pê kir hinek Kurdê me çend xort hene li wir Lê rêziya yekemîn min zanîngeh xelas kir li wir û master jî û niha jî dest bi doktora bikim yanî jina Kurd ya yekemîn e rê ez. Pir baş e. Çi hestê te bûn Emîna ku wek jinek Kurd, keçek Kurd ku ev serkeftin bi dest xist? Bi rastî yanî ez gelek caran naxwazim behsa karê xwe bikim ji ber ku karê ku em dikin li wir ne tişteke li ber karê ku win jinên Kurd li welat dikin li vir li Rojava yanî ev şert û mercên şer û zehmetiyên aborî rewşa ku jinên Kurd win tê de ne li vir bi rastî yanî Ew tiştê em li wir dikine tişteke em qabilî karê we li vir û ji bo wilo jî yanî wextên xelat stand min diyarî kir ji bo hemû jinê Kurd ê Rojava bi taybet şehîdên şoreşa Rojava û ji bo te jî ji bo karê te jî ji bo karê hemû jinê Rojava ji ber ku karê we dihêlê ku em pêş de herin û karê we dihêlê ku em serê xwe bilind dikin em bêjin em jinên Kurd in em ji Rojavayê Kurdistanê ne. Spas Emîne. Tu di kîjan em ê bên li ser karê te, tu di kîjan kovaran de dinivîsînî û di kîjan warî de? Ez di kovareke bi zimanê Katalanî dinivîsim. Te dît li Cemal Katalunya du zimanê fermî hene, Îspanî heye û Katalanî heye. Ez di kovara bi zimanê Katalanî li ser rewşa Kurdistanê bi taybet dinivîsim, bi taybet jî li ser rewşa Rojava siyasî û di kovarekî de bi zimanê Îspanî ye li ser jinê ye. Ez di wê de dinivîsim li ser karê jina Kurd yanî gelek cara Ez wek dibêjin muqarene dikim navbera jinên Kurd de, tevgera jinên Kurd û tevgerên jinên Ewropî yan jî jinên Katalan yan jî saziyên jinan li herêma Bask li Îspanya yan li Katalonya yan jî li welatên Amerîka Latîniyê ji ber ku ew jî bi zimanê Îspanî diaxivin. Wekî dî jî ez wek bêjin dokumentala werger dikim. Belê wek werger dixebite belê tu bi çi zimanî ye? Ez ji erebî, kurdî dikim îspanî gelek cara yan jî dikim katalanî yan wekî dî yanî wekî ji îspanî bikim erebî kurdî û niha jî bi ajansa ANHA de di beşê îspanî de ez werger dikim kar dikim bi wan re. Pir baş e. Emîna te behs kir tu got hejmara tu yekemîn jina kurd e ku ev serkeftin dest xistiye. Hejmara kurdan çi qas e li Îspanya û kesê ku dixwînin? Bi rastî pir kêm in mixabin. Yanî Îspanya welatekî ku rewşa wê aborî ne wek Elmanya baş e û alîkarî jî ji hikûmetê tune in. Ev jî bûye sedem ku Kurd kêm Kurd berê xwe bidin vî welatî yanî wextê ez ji gelek Kurdan dibêjim ez Îspanya dimînim dibê çawa li Îspanya û ne li Elmanya ji ber ku wetayê Îspanyayê madî ne zêde ye. Yanî belkî em nagihin 2000 3000 Kurd li Îspanya li tevahiya Îspanya bêhtirê wan li Madrîd dimînin ji ber ku asîme ye lê va bajarê dî kêm in bi rastî car carnan di Newrozan de şahiya em çê em digihin hev çend Kurdê ku hene li wir lê mixabin kêm in yanî ê li wir kar jî dikin hemû karê xwaringeha de kar dikin kêm in yanî ê ku bixwînin yan jî akademiyên ser xwe biteabin. Belê. Helbet her kes dizane tu Kurd e, hevalên te, mamosteyên te Çawa nerîna wana li ser Kurdan çi ye? Kesên ku bi ter kar dikin li ser Kurdan çi ye û li ser jina Kurd çawa dibînin? Civaka Katalanî bi rastî piştgiriya miletê bindest pir dike bi taybet jî miletê Kurd ji ber ku wek wa yanî wan mileta wek xwe dibînin ew jî dibêjin em miletekî bindest in em welatê xwe dixwazin welatekî serbixwe em dixwazin ji bo miletê Kurd li cem wan miletekî pir yanî tim dibêjin miletekî Kurd tim ber xwe didê em em nahêlin ku miletê Kurd tim bêje yanî hevalê me tenê çiya ne em jî hevalê wan e xas yanî ev rewşa Rojava li wir gelekî dişopînin ji bo yekê jî berî çend mehekî te dît ew Perlemanê Katalanî yanî rêveberiya xweser nas kir bi awakî fermî saziyê wa tên bir kar dikin meşariyên aborî çêdikin li vir Qamişlo çend meşariye çêkirine yanî wextê tu dibêjê ez jinek Kurd im ez ji Rojava me bi rastî gelekî îhtirama te digirin gelekî piştgiriya te dikin astenga nadin pêşiya te yanî çi derfetê hebin jî yanî dihêlin tu beşdar bibê te din pêş yanî nahbêjin em dixwazin yanî em bibin hîro yan jî betel yanî te pêş de yanî dihêlin ku tu cihê xwe bigirê di civakê de derfetê didin te ku dewra te hebê di wê civakê de. Baş e. Emîna gelo koçberî derfeta kar û xwendin ji te re peyde kir yan îrada te, hizkirina te ji te re peyde bû? Tu bi ser ket. Ez dibêjim her du hene ji ber ku ku ne koçberî ba çiqa îrade heba wê zehmet ba bi rastî û ku koçberî heba jî û îrade nebayê dîsa yanî zehmet bû. Ez dibêjim her du bi hev re hiştin ku ez bigihim yanî ez karîbim bigihim cihê ku ez niha tê de me yanî belkî hîn tişt jî yanî gerek ez bikim belkî hîn min tiştik nekiriye jî li gorî gelek xelkê ku dikin li Ewropa bes îrade ya yekemîn e û. Piştgiriya ji malbatê ji min dît bi rastî tim bavê min tê bîra min tim ji min digot bixwîne dev ji xwendinê neberde bixwîne. Yanî ev gotinê wî tim li bîra min in yanî digot çi bê bixwîne lê nesekine yanî xwendina xwe berdewam bike ev jî hebû tevî û wekî dî jî yanî diya min hinekî ditirsê car carna ez diçim Rojavayê Kurdistanê dibê neçe rewş ne baş e. Lê yanî ez bêjim ez jî wek ew qas miletê li wir çi bê serê wa ez jî tebayî wa. Koçberî bi rastî derfeta didê mirov ku yek karîbê wa derfeta îfade jê bikê û zanîbê kîjan milî de yanî îstixdam bikê. Belê. Ji bo demên bên çi projeyên te hene? Tu dixwaze karekî din bi rengekî din tu tevlî jiyana xwe bike? Ez bêhtir dixwazim niha binivîsim bi rastî gelek tişt li vir çêdibin niha ev şerê Ukrayna derket gelekî nema tê şopandin tiştin hene nayên behskirin gelek êş û derd hene di rojava de mixabin di vayê demê dawî de kes ser naaxivê ez dixwazim bêhtir binivîsim ez bêhtir niha dinivîsim yanî reportaja çêdikim ji bo ew kovara ez tê dinivîsim yan jî ji bo kovar nedîbin jî ji ber ku ez wek freelance kar dikim yanî wek dibêjin eqdam kesekî re tune ji bo lo yanî derfet bêhtir li pêşiya min heye ku ez karîbim di gelek ciha de belav bikim van reportajan. Baş e te behsa Rojava kir eger we serdana Rojava kir wê armanc proje çi bin? Çi di bala te de heye ku tu li Rojava bike? Proje bi rastî wek min got yanî ez dixwazim tiştekî bikim ji bo hevjinên şehîdan. Ew cem wek dibêjin armanca min ya pêşî ye yan jî ji bo zarokên şehîdan ji ber ku gelek rêxistin yan jî munezemetên vir kar dikin mixabin hemû berê xwe didin zarokê DAIŞ berê xwe didin kampa Holê merakiza ji war re divekin lê zarokê me ê ku yanî xortê me keçê me ê ku şehîd bûn malbatê wa zarokê wa yanî ew ez dibêjim wek wacibê me ye ku em tiştekî karîbin ji war re bikin ji ber ku ew ê bibin pêşeroj ji me re ew ê karîbin bêjin rojekî bavê min şehîd ket lê miletê min li min xwedî derket. Ji bo ez dixwazim projeyên min pêşî ji bo ji bo zarok yan hevjinên şehîda bin. Belê. Wek rojnamevan xwedî ezmûn hûn çi şîreta didin li rojnamevanê nûhatî? Bi rastî tiştê ku carna wextê diçim Rojava ez dibînim duh jî min ji hevalekî re behs dikir yanî rojnamevan li vir hene. Belkî nexwendevan bin yanî nexwendibin jî rojnamevanî lê nizanim gotin kurdî çi ye lê xirûrek ecêb li cem wan heye yanî ev xwe dibînin nizanim li ser çi bi rastî yanî karê ku û ev tiştê duyemîn ku li cem wan heye jî ew dixwazin xwe bikin wek dibêjin betel qissa. Belê. Yani gelek cara şerê babo şerê hepsa Hesekê de me dît yani selfie çêd kirin û vîdeo pişt wa bûn nîvê kamîrê ew bûn yani tişt ne wilo hene ku yani ew dixwazin tim ew li pêş bin yani wextê me nû zanîngehê de me rojnamevanî min dest pê kir yani tiştê pêşî ku ji me re dibêjin tu heger tu bibê rojnamevanekî baş gerek tu ne pirsê ku tu bibê di çîrokê de cihê xwe bigire yanî tenê navê xwe binivîse ne hewceyê ku her cihî de bê ez bûm ez bûm ez bûm yanî gerek ne em betil qisa bin gerek çîrokê em behsa çîrokê bikin ne em ne em bin yanî ya got em tê de bin. Belê. Tenê ez vê dixwazim dubare bêjim. Belê. Tu naxwazit veger rojava tu van rojnamevana tu wana perwerde bike? Tu bala te tune ye? Ev proje? Projekî wilo heye em ser kar dikin zanîngeha Rojava re yanî ji mir gotin lê çiqas diçim Rojava bi rastî kêm e wext heta yek karîbe tiştekî berfireh hazir bike lê belê serê min heye yanî perwer ne perwerde bê ji ber ku belkî ez jî gelekî nizanim belkî ez jî wek wa me yanî hên nû em fêr dibin yanî ez nabêjim ez kesekî profesyonal im li pêşiya wa Lê tiştin hene li derve yek fêr dibe yanî naybe yek hîn jî fêr bibe naybe yek bêje ez dixwazim ji te fêr bibim bi rastî tiştekî gelekî normal e tiştekî gelekî baş e ku insan bêjî ez nizanim ez dixwazim hîn bêhtir fêr bibim. Belê. Peyama rojnamevan ya sereke gerek çi be? Bi nerîna te. Bi rastî gerek însanekî gotinekî wek dibêjin nûçegihanekî polonî gelekî bi nav û deng heye dibêjê yanî rojnamevan got ne însanekî baş bê ti carî nabê rojnamevanekî baş. Yanî gerek pêşî mirov însanekî baş bê hetayê karî bê peyama miletekî yan jî êşa miletekî bigihîne cihekî. Tiştê pêşî dibê mirov baş bê ji bo dikarî bê karekî baş bikê ji bo dikarî bê nameye yan jî nûçê bi rêyekî baş objektîv bigihîne milet bihêlê ku însanê dî pê bihisê bibê derfet ku karîbê rojekî alîkariyê bikê biriya nûçe da yanî ser Twitter min gelek cara ser mijara Çemê Firatê dinivîsand yanî biriya wa twîta giha Parlemanê Ewropî me kir nivîsandin me tercumandin zimanê Îngilîzî me ji war şandin Parlemanê Ewropî de ser xwendin yanî biriya twîtekî biriya wêneyekî dikarê bigihînê nameya xwe lê tiştê pêşî gerek em bibêjin Me kir em betel qisane yanî gerek em bêjin nûçe ev e em dixwazin vê bigihînin milet. Belê. Ji bo keç, jin, xortên Kurdan yên berê xwe dane koçberiyê şîreta Emîna ji wan re çi ye? Bi rastî ya yekemîn pêşî dibê însan fêrî zimanê wê civakê bibe ji bo dikarî bê nêzîkî wê civakê bibe ji bo dikarî bê wê civakê nas bike û tiştê duyemîn ku dûrî bibin ku yanî çanda xwe yan jî miletê xwe ji bîr bikin xwe bikin kesekî ez yanî ev 16 sal ez wir im ti carî ez nabêjim ez îspanî me yan ez katalan me ez dibêjim ez kurd im yanî çanda me adat û teqalîd me hene ez nikarim ti carî ji bîr bikim yan jî ez bêjim wela ez bûme niha yekî îspanî xelas nema eyşê min heye ji rojava ez nema ser rojava tiştekî dikim yanî gerek pêşî bihêlê ew derdê mirov welatê mirov bê yanî miletê mirov bê yanî Karîbê karekî rojekî ji war bikê û xwendin yanî xwendin dihêle însan bikê gelek tişta û gelek tişta jî bikê ne tenê ji bo xwe ke kesekî ji bo welatê xwe û ji bo miletê xwe. Belê. Gotinek dawî hûn çi peyamê dixwazin bişînin? Çi peyamê? Pêşî ez dixwazim Newrozê hemû ka pîroz bikim û hêvîdar im rojekî xweş derbas kiribin. Hêvîdar im bi rastî em xwedî derkevin li miletê xwe di kampa de li penaberên xwe em li Ewropa hevdû yanî piştgiriya hevdû bikin. Ew wek dibêjin xîrê û heqe di dilê me tune bê dilê me paqij bê em bi hev re karekî baş bikin ji ber ku welatê me miletê me bi hewce ne em rojekî tiştekî ji wa re bikin û ez serkeftinê ji bo karê te jî dixwazim û spas dikim ji bo vê derfetê te hişt ez îro behsa çîroka koçberiya xwe bikim û spas ji bo hemû kesên ku guhdar dikin û kesên ku bi te re jî kar dikin vê saetê hêvîdar im serkeftin ji bo Rojava ji bo projeyên li Rojava ji bo xelkê Rojava û Serfirazî ji bo hemû malbatan yê şehîdan, ji bo zarokên wan, ji bo jinên kampa û azadiyê ji bo bajarên ku di bin destê çetayê de dixwazim yekemîn yanî Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî. Hêvîdar im nêzîk miletê wan bajara karîbê vegerê welatê xwe û Newrozê li welatê xwe pîroz bike, li bajarê xwe pîroz bikin. Belê Newroza te jî pîroz be Emîna gelek spas ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînin we demek xweş mal derbas kirin. Spasiya mêvana xwe dikim rojnamevan Emîna Hisên ku ji Îspanya ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.